Bi navê Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li Sûriye tevahî em wekî sîwana civaka sivîl û yeketiyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku kar dikin, em pîrozbahiya xwe ji bo kongra we rê dikin û em xebatê we jî ji bo damezrandina va kongra we û kongra taybet bi bi parêzerên Kurd li Ewropa em giran biha dinerxînin. Em daxwaza serkeftinê ji bo we dixwazin û em bihêvîne ku ev hevgirtina we bibe ciyê hêviyên we û hêviyên tevahî gelê Kurd çi li Ewropa çi jî li Rojava û li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Û em bihêvîne ku ev kongra we bigihêje murada xwe û bi taybet jî wekî hevgirtina xwe rola xwe herî sereke ku tê xwestin di vê demê de ji bo gihandina êşa gelê Kurd û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo deverên hiqûqî û zagonî li Ewropa û karibê jî rola xwe rola xwe di asta Kurdî de û di asta Kurdistanî de û di asta Sûrî Sûrî de jî bilîzê û çi jî di asta welatên Ewropa de bilîzê ku karibe bibe bingehekî bingehê bingehekî xurt ji alî zagonî û qanûnî de û alî hiqûqî de ji bo mafê gelê Kurd û gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî û Sûriyê tevahî. Em careke din em kongra we silav dikin, em pîroz dikin û em û em û em û em bi hêviyên serkeftinê ji we re dixwazin û em dixwazin jî wekî daxwaza me û hêviyê me ku hûn karibin wekî pirekê û cisrekî di navbera Bakur û Rojhilatê Sûriye de û di Ewropa de ku em karibin têkiliyê xwe çi hindirîn û çin çin jî herêmî û çi jî ên navdewletî xurtir bikin, bihêztir bikin, silav û rêz.